مالپەرە خۆن یا خوێندنێن سیاسی بەوەگەهستن نەژێ کۆڤارە فاتینی فێری ئەمریکی ڕاگەهاندیە کۆ سەرۆکی ئەمریکا دۆناڵد ترامپ وردەکاریان ئۆپراسیۆنەکە تایبەت کۆ هێزن ئیسرائیلێ نافخاکە سووریەدا پێرابوویە ئەشکەرە کریە لە گۆرە کاتی خۆن کۆ ئەرکێ وێ هێزا تایبەت یا ئیسرائیلێ ئەو بوو تێکبرنا بارێکی ئلکترۆنی یە پێشکەتی یەرێخستنا تەرۆریستیە داعشێ ئەوژی بە بەشداریە یەکینەیە سایرەت میتکال یا تایبەت بە هەڤرێزی لەگەل ئستخباراتên موسادê yên ئیسرائیلê کۆ wê hêzê armanca çekekî pêşketî yê Daişê kir ku Daişê hewl dida bi wan çekan bombeyeke eyarkirî durist bike. Trump her wiha dema wê proseyê eşkere kiribû û gotibû ku Mosadê İsraîlê kariye pîlaneke Daişê ya nas kiriye bi rêya çandina sîxurekî di nav şaneya Daişê de ya ku berpirsyaretiya teqînan û alavên elektrînî dike û bi wê yekê biryar ji serkirdayetiya leşkeriya İsraîlê hat wergirtin bi tevger ber bi têkbirina wê şaneya ku alavê metirsîdar yên elektrînî bi dest xistibûn. Her wiha hat zanîn ku wê hêza İsraîlê cilên çekdarên Esed li ber kiribûn û biryek asmanî derbasî nava Sûriyê bûn di asmanê Urdunê re bi balafirên Yesûr yên ku alav û du otomobîlên leşkerî yên Rûsî bi nimreyên bi ser çekdarên Esed ve û bi durahiya çend metran ji armanca xwe daketibûn. Trump her wiha operasyoneke diya nehînî eşkere kiribû ku İsraîl pêra bibû û gotibû ku tu girêdana wê yekê bi welatên hevpeymaniya dijî Daişê nîne. Şêrîn Kîlo Ark